Navê min Felek Yûsif, Meclisa Edaleta Jin ya Herêma Firatê. Ev bû 22 sal in Rêber Apo di greva Îmraliyê de dîl girtiye. Ji xwe her kes dizane ev dîrokek e ku yanî her tim tê ziman. Rêber Apo bi komployekî navnetewî dîl hate girtin. Bi komployekî bêbext bi destên îxanetkaran jî hat girtin teslîmî faşîzma AKP'ê bû dewleta Tirk. Niha heta roja îro jî di zîndana Îmraliyê de belkî bi rêbazên cuda cuda şidetên giran, tecrida hane herî girankirî li ser Rêber Apo têne meşandin. Herî dawî jî ku ew qas cî ku tê de Rêber Apo dimîne teng, hîn jê zêdetir yanî hîn têr nebûn. Îcar qedexeya çûn û hatina Rêbertî di hindir zîndanê de. Yanî kiryarên ku bi ser Rêber Apo de tên kirin bi rastî jî ti pîvan di dinyayê de tune ne ku qebûl bikin. Yanî ti wijdan jî qebûl nakin. Ne ti şerîet û ne jî ti zagon qebûl dikin. Ji ber ku yanî her însanekî ku di girtîgehekê de be jî di zîndanê de be di cezayê de be ew însan jî mafên xwe jiyanê hene, mafên xwe parastina wî mirovî alî tenduristî de heye. Yanî cihê ku tê de gerek e rewşekî tenduristî hebe, gerek e mafê xwe yê xwendinê hebe ya jî alî ragihandinê de ya jî malbatê re têkilî çê bibe yan bi parêza parêzvana re têgir yanî em bêjin hevdîtin çê bibin. Niha Rêber Apo ji van tiştana gişkî mehrûm e. Ew tiştê ku me anîn ziman ku ji mafê însanan ê herî herî rewa ku her kesekî taybet jî Mesela sedemê ku hatî girtin sedemekî siyasî ye. Yanî însanekî ku ji bo ew qasa gel, ji bo azadiya gelan, ji bo neteweke demokratîk, ji bo mirovahiyê giştî, ji bo xwezayê, yanî ji bo xwezayekî tendurist, ji bo jiyaneke aram xebat kir, ew jî sûcê wî ev bû ku ji bo vê vî sûcî jî 21 di sal in ku di zîndana Îmraliyê de ye. Niha tiştê em dixwazin bînin ziman ew e ku niha şoreşa Hereketa Azadiyê ji bo me wekû gelê Kurd ne şoreşa yekemîn e. Ji ber ku berî vê jî bi yanî bi dehan şoreş hatine avakirin, serhildan çêbûne ji alî gelê Kurd de. Belkî yanî her carekê li parçekê Kurdistanê şoreşek deng vedida, serhildanek çêdibû, bi rêbazên cuda cuda ew şoreşana dihatin vemirandin. Em kanin bibêjin carna bi navî ya jî serokê wê şoreşê dihat girtin yan jî dihate şehîdxistin, di wir de jî şoreş vedimiriya. Pirî caran ev jî di dîroka me de tiştekî rastî jî tê naskirin jî timî bi destê îxanetkaran. Yanî belkî em wekû gelê Kurd bi bi fêdekarî hatine naskirine, bi qehremantî hatine naskirine, yanî bi êrêşên rû bi rû nagên encamê, îcar bi destê îxanetê yanî şoreşê di hindir de dirûxînin. Îxanet jî xeta han e ku bi rastî jî bû sedem ku ew qas şoreşê me jî bin hilweşin yanî vemirin. Em niha kanin vê bibêjin yanî ew şoreşên hane ku demên kurt jiyan dikirin belkî rola jin jî pir wê demê şoreşê de tune bû ew jî yek ji wan sedeman e û hem jî tenê di parçakî de dima ji ber ku ne wekû niha em bêjin alî teknolojî ya jî dengvedana şoreşê Bela bêl her çar parçeyê Kurdistanê li dinyayê kêm bû, ne wekî şoreşa me Hereketa Azadiyê bû. Lê niha jî car dinê dixwazin li ser wa rêbazên xwe berê. Ew dewletê hegemonîk bi destê faşîzma AKP'ê dixwazin careke din şoreşa azadiyê têk bibin. Belkî 22 sal in ew qasa rêbazên cuda bi kar anîn. Hem di alî hindir zîndanê de tecrida girankirî li ser seroketî, qutkirina seroketî ji gel û qutkirina gel ji seroketî bi armanca ku gel bê serok bimîne, serok qut bibe ew gel winda be yanî êdî şoreş vemire. Her wiha dagirkirina bajaran, her wiha girtina kesên xebatkar, kesên ku li pê xeta seroketî yan jî felsefa seroketî dimeşe, ew kesana gişkî dibine hedef. Alî girtinê de di alî bi dawîkirina jiyana wan însanana jî pir kes hatin hedef girtin. Niha em dixwazin bibêjin ku ferq û cudahiya şoreşa me ya jî hereketa azadiyê ji şoreşên me yê berê çi bûn ku wan şoreşana belkî ti şoreşê ku emrê xwe hîn salek jî hebû ew jî tune bû yanî dirêj nedikirin zû vedimiriyan. Ema şoreşa me ya hereketa azadiyê. Ji zêdetirî 42 sal in ev hereketa azadî heye. Car din bi destê îxanetkaran hewldanên hilweşandina şoreşê çêbû. Êrîşên bê yanî bê navber ku her tim li ser serî mesela qada parastina medya de êrîşên hewayî bi tang û topên giran, bi teyaran, bi sîlehên kîmawî bi kar anîn, dagirkirina bajarên me, girtin û dîlgirtina însanên me, siyasetmedar û pêşengên me. Ev gişkî bi armancê yeke armanc têkbirina şoreşê ye. Di hundir vê de jî mesela berxwedaniyekî jî heye li hember. Ji ber ku heta roja îro şoreş ne tenê em bêjin venemiriya, şoreş hîn bêtir mezintir bû. Meselen destkeftiyên mezin hatin qezenckirin, êdî em wekû berê nenaskirî neman, ne tenê ji va jî ji nenaskirinê zêdetir êdî em bûne kilîta çareseriyê. Yanî bi berxwedaniya xwe, bi rêxistinkirina xwe, bi pêşengên xwe yên siyasetmedar li ser felsefa azadiyê Ew hişt ku di şerê Rojava de taybet di berxwedaniya Kobanî de, di berxwedanî Bakur de yanî û berxwedanî zîndanan de bi taybet ji berxwedaniya zîndana 14 Tîrmehê de bigire 1982 diyan heta niha jî hevalên me girtîgehê de di zîndana dewleta Tirk de di hewldanên mesela ne cara yekê jî her derbasî greva birçîbûnê dibin berxwedanî dikin li hember Xeta teslîmkariyê niha dîsa bi hezaran hevalên me di greva birçîbûnê de ne. Bi armanca azadîkirina Rêber Apo ya jî rizgarkirina Rêber Apo û tevahî girtiyên zîndanan ji destî faşîzma AKP dewleta Tirk li derva berxwedaniyek tê kirin, li Rojava berxwedaniyekî ya jî şoreşekî hate lidarxistin û bi ser ket heta roja îro Belkî em bên 2012 de heta niha şoreş hîn mezintir bû, şoreş em bên ji taybet ji parçê Rojava hîn ferehtir bû, derbasî Bakur Rojhilatê Sûriye bi giştî bû. Deng veda li dinyayê û bû mînakekê ku her kes ku rastî jî dema tên ziyaretî şoreşa me dikin dizanin ku şoreşeke ji bo mirovahiyê tevahî ye, şoreşeke ku ferq û cudahiyê xwe ji şoreşên berê pir in, ne wekû şoreşên berê ne. Niha armanca komplogeran tê naskirin, armanca dewleta Tirk û dewletên ku niha di herêmê de em bêjin di Rojhilata Navîn de hikûmdar in, sîstemên hane ku hikûm dikin bi yek armanc. Yani çiqas di navberî wan de pirsgirêk hebin, nelhevkirin hebe, dema mesele dibe Kurd ewana têne ser xetekê. Yanî tenê li ser tinekirina Kurdan lihevkirinek çêdibe. Niha berxwedaniyekî ku di hundir zîndanê de deng veda heta roja îro seroketî komplo bala derxist. Seroketî komplo zîvirand ser komplogeran. Yanî wan dixwast ku tine bikin ê tersî wê bi xebata seroketî, bi ked û tekoşîna seroketî, bi pêşkêşkirina Proja Netewa Demokratîk ji bo tevahî gelan ji alî seroketî de komplo vegeriya, zîviriya. Şoreş ne vemiriya û şoreş biçûk nebû, tersî wê şoreş hîn mezintir bû. Şoreş êdî deng veda li cîhanê, dinyayê giştî. Yanî seroketî êdî bû serokekî mirovahiyê, bû rêberekî ji bo tevahî gelan. Her kes ji bo xwe Rêber Apo ji bo xwe rêber dibîne, ji bo xwe pêşeng dibîne. Her kes xwe li felsefa Rêber Apo de dibîne, bi taybet jin. Yanî jin felsefa Rêber Apo wekî ronahiyekê ji xwe re dibînin, wekî xelasiyekê ji xwe re dibînin. Ji bo wê jî her kesî xwe lê girtiye. Yanî belkî niha di nava Hereketa Azadiyê de pir kesên ne Kurd jî hene, pir kesên biyanî jî hene, ji dewletên Ewropî jî hene, ji dewletên Ereb jî hene. Ew ya diyar dike ku dîmek felsefa seroketî yan jî proja seroketî ne ji bo netewekê ye. Ne tenê ji bo zimanekî yan ji bo olekê ye, ji bo giştî mirovahiyê ye. Yanî 22 salên dîlgirtina Rêber Apo hat heta niha derbas bûn. Niha tiştê ku ez dixwazim a nuqta hane esas ku rastî jî mirov pê dêşe ew e. Yanî çi qasa êrîşê dijminan hebin mane jê re tê dayîn ji ber ku dijmin e vê proje te qebûl nake. Yan jî proja te xeterî li ser xwe dibîne. Lê hema kesê ku bi navê Kurd ya jî bi zimanê Kurd diaxivin, kesê ku dibêjin em Kurd in, bi taybet ez dixwazim hikûmeta KDP bibêjim. Malbata Berzanî, Mesûd Berzanî ez dixwazim bînim ziman. Îro mesela çi qasa em bêjin xîlafatên partîbûyînê di nav meran de jî hebin, nav partiyên Kurd de jî hebin, îro dem ne dema wan pirsgirêkana ye. Yanî demekî îro ku derbas dibe rastî jî merhelekî dîrokî ye, merhelekî pir xeter e. Yanî ji partîbûnê zêdetir gerek mirov bi gel de bifikire. Bi tevahî gelê her çar parçeyê Kurdistanê de û gelê Rojhilata Navîn de bifikirî. Yanî ew qas temenên ku hatî dayîn û ew qas destkeftiyên ku hatine qezenckirin bi bi îxaneta navxweyî gerek têk nere. Yanî ev êdî ji bo me wekû gelê Kurd û tevahî gelên Rojhilata Navîn ez dixwazim bêjim. Yanî êdî ti carî nayê qebûlkirin. Yanî here zarokên Kurda bipirse, here mezinên Kurda bipirse, pîrên Kurda bipirse. Kesek qebûl nake ku em bi destê xwe xencerê paş piştê xwe de lêxînin. Yanî mesela Mesûd Berzanî destê xwe dike destê dijmin. Yanî niha çi qasa em bibêjin me got jî çi qas xîlafatên partîbûyînê nav nav mirov de hebin yanî mesleha giştî ew girîng e, mesleha am ew girîng e. Belkî nav li hember dijmin bira em bi ser kevin pişta nav xweyî de merov yanî li ser maseyê pirsgirêkê xwe gî çareser dike. Ti carî tiştekî ew qasî çetin wê nemînine yanî wê li hevkirin jî çêbibe. Mesela hewldanên Hewldanên me hene ku ew qasa roj mesela PYD dibêje em li hev bikin ya jî Hereketa Azadiyê ew qas bangewazî dike. Seroketî jî belkî pirê caran di hundir zîndanê de bangewaziya kongrakê netewî kir, yekitiyakê kir. Lê mixabin yanî rastî jî bersiv tune. Tersî wê hebû. Yanî tersî wê li kêlek dijmin sekinandin û li hember gelê xwe, li hember şervan û xebatkarê xwe Li kêlek dijmin bisekinî ew ya di dîrokê de dibe nuqtakî reş. Belkî niha merhalekî me got hesas e. Yanî ew merhala em ji dest xwe berdin, qezenc nekin bi hezarê salan derfetekî vî rengî belkî dest me nekeve wek gelê Kurd. Yanî ji alî berpirsiyarî de gerek e mirov rastî jî berpirsiyar be di alî merhalê de taybet siyasetmedar, taybet kesên ku xwe serokê eşîran ya jî serokê partiyan dibînin, serokê kurdan dibînin bi vî navî li xwe dikin gerek e bi erka xwe yî wijdanî û exlaqî jî rabin, bi erka xwe yî welatparêzî rabin. Eger eger dibêjin em kurd in ya jî em serokê kurdan in ka ji bo gelê kurd çi çi em çi bikin? Yanî temen çi dibe bira bibe gerek e gelê kurd û gelên herêmê bi ser kevin. Mixabin îro rastî jî me got jî dijmin wan bi kar tînin hember me bi armanca ya jî bi hêviya ku wekû şoreşên berê bi destî îxanetkaran em karibin vê vê şoreşê jî vemîrnin bi destî şerê navxweyî ya jî di hundirîn de em karibin biruxînin ji ber ku ew qas êrîş hatin çi qas êrîş mezin dibûn berxwedanî jî jê mezintir dibûn. Her tim dijmin dişkiya li hember îrada gerîlayan, li hember îrada şervanên YPG û YPJ, li hember berxwedaniya berxwedanvanên zîndanan, li hember îradekî ew qas qewîn her bi rengî êrîşê dihatin bin diketin. Hewldan ya jî bel belgê xwe herî dawî ku dişixulînin yanî şixulandina qedepê li hember hereketa azadiyê. Lê dîsa jî em dibêjin ji ber ji ber ku ser neketin ew qasa roj jî dirêj bû. Ew qasa roj jî berxwedanî heta niha em ser nigan sekinî û heta niha em bîtir mezintir dibin. Yanî belkî mirov pê dêşe yanî hîn em bêjin astengî ewarebûn jî hebe ji şoreşê re lê hilweşandin û têkbirin jî diyar e li ber çavan yanî ne ne yanî tune ye û wê tune bê jî. Ji ber ku rastî jî xeteke ku Kesên tevlî vê hereketê dibin ti berjewendiyê xwe yê madî û meslehî tune ne. Yanî bi can bi xwîn xwe feda dikin, bi ruh xwe feda dikin. Armanc jî tenê ji bo azadiya gelan e. Armanc jî ji bo edaletê ye, ji bo mirovahiyê ye, ji bo wekheviyê ye. Yanî parastina mafekî rewa ye. Mafekî rewa ji her gelekî re ku her ew her gelek li ser axa xwe be, bi çanda xwe jiyan bike. Ti gel li ser hesabî gelên din ê. Jiyan nekin, armanca pişaftina ti gelan cem me tune ye. Yanî gotinekî seroketî hê dibe eger hêza me hebe, yanî em êrîşî dinyayê gişkî bikin em nakin. Lê ku ku dinya jî gişkî bi ser me de were em e parastina xwe rewa bikin, em e berxwedaniya xwe bikine. Ê ew jî niha li ser erdê ew tê jiyan kirine. Hêzekî çiqas xurt heye lê ne ji bo êrîşkirina ti kesî. Tenê ji bo parastinê ê me jî şerê me şerê parastinê ye û em dixwazin parastinekî rewa ne tenê ji bo netewekî wek me hanî ziman, parastina rewa ji bo mirovahiyê, ji bo gelan, ji bo zimanan tevahî, ji bo însanan tevahî ye. Ji bo wê jî em dibêjin yanî ev şoreş ew qasa roj mezintir bû wê hîn bêtir feretir û mezintir bibe heta ku kesên bi vî rengî pêşeng in, heta ku wekû Rêber Apo rêberekî me heye em wekû gelê Kurd. Di sedsala 21emîn de bi rastî jî şansek, şansekî mezin e ku kesekî bi taybetmendiyên Rêber Apo pêşengtiyê ji bo me dike. Û ew qas şagirt û şervanên Rêber Apo hene li pey xeta Rêber Apo ne. Bi hezaran şehîd hatin dayîn wê bi hezaran jî hîn şehîd werin dayîn ne. Lê ti carî fikrandin ji bo teslîmkariyê ya jî ji bo gav paş de avîtinê jî ne ti carî hebû ne jî wê hebe ye. Bêguman dema ku felsefa Rêber Apo ji xwe dijmin nas kirî ku çi ye, em em jî nas dikin gerek em jî heta dawiyê fêm bikin nas bikin. Felsefa Rêber Apo ya jî armanca Rêber Apo hilweşandina sîstemên hegemonîk e. Hilweşandina tabaqatan e. Yanî tabaqakî hukimdar gerek tune be li ser gelan. Felsefa Rêber Apo wekhevî û jiyana komînal e. Jiyana hevpar e. Jiyana ku hezkirin tê de heye. Ji bo hev yanî yek ji bo giştî be û giştî ji bo yek şexs be. Ji bo wê jî yanî dijmin tê gihîştiye ku ev şoreşa bi ser keve û Rêber Apo were berdan ji zîndanê derkeve wek hanî ziman wê şoreşa dawî ya serkeftinê be ye. Êdî gel bi ser dikevin. Êdî yanî ji 5000 sal û vir de dema ku êdî tabaqat hatin çêkirin ew hildiweşê. Yanî xeta hane di nava civaka xwezayî de di dîroka mirovahiyê de nuqta hane ku jiyan ji rê derket, îxanet li jiyanê hat kirin, seroketî wê nuqtê sererast dike. Seroketî jiyanê sererast dike. Di destpêka destpêkê de em ê temenê xwe yê biçûk de jî seroketî gotibû ku ev jiyan jiyaneke ku îxanet lê hatî kirine. Ez vê jiyanê yan jiyan nakim yan ez ê sererast bikim. Û vaya heta roja îro jî jiyana sererast, alternatîfa jiyana ku îxanet jê re hatî kirin seroketî wê pêşkêş dike. Yanî jiyan nekir, jiyana hane ku îxanet lê hatî kirine nekir û nepejirand ji bo tevahî gelan nepejirand, ne tenê ji bo xwe. Ew jî bû bû sedem ku ew qasa yanî êrîşekî bi vî rengî bi ser seroketî de û bi ser vî gelî de were ji ber ku serkeftina me tunekirina sîstemên hegemonîk e. Tunekirina ya jî bidawîkirina sîstema kapîtalîzmê ye. Ew jî ser vî esasî niha bêdengiya cîhanî belkî niha wekû dewletê Tirk dibêje em dijminê Kurdan în em naxwazin Kurd bi ser kevin. Lê hemanî ew dewletên hane ku cîhanê serwer mesela hukimdar in yan jî dewletên ku bi deng mezin in. Yani ewana vê cîhanê vê dünyayê bi rêva dibin sîstemên kapîtalîzm. Ewana eger xeteriya seroketî li ser xwe jî nedîtibana ew qasa bêdeng nediman li hember ew qas şiddet û tecrîd û êrîşa ku bi ser vî gelî de û bi ser rêberê gelan de tê. Ji bo wê jî bêdeng bêdengîmayîna wan dewletana dêlînê ku ew qas hîn şiddet li ser seroketî girantir bibe, ew qasa sal hîn seroketî heta niha di zîndanê de ye. Li derva jî li ser her çar parçeyên Kurdistanê bi rengên cuda cuda her parçakî bi rêbazekî cuda êrîş kirin li ser wê parçeyî tê kirin. Li ser însanan, li ser bajaran, li ser ciyên me yê dîrokî heta dîroka me dixwazin tune bikin, winda bikin. Ji te ew armanc gişkî ev e. Yanî ji ber ku felsefa seroketî tunekirina sîstema ku niha a niha cîhan li ser e, a ku cîhanê xerab dike, aloziya ku niha nêv mirovahiyê de a qasa kûr bûye û jiyana hane ku ne tenduristî, jiyana hane ku bê aramî, jiyana hane ku ferq û cudahî di navberî gelan de, di navberî em bêjin heta navberî du her du cinsan de heye. Ev gişkî tê sererastkirin bi felsefa seroketî. Aloziya ku tê heta niha jiyankirin jî sedem ew e ku sîstema kapîtalîzm heta niha hukimdar e, serwer e. Bi bi dîlgirtina seroketî, bi çavxurçkirina li ser kiryarên dewleta Tirk, bi hîn bi piştgiriya çeteyan, bi piştgiriya sîstemên hegemonîk ku kanibin hîn bîtir xwe yanî em bêjin emrê xwe dirêj bikin li ser vê kursî desthilatdarî ji ber ku kanibin ew jî temenê wan jî dirêj bibe. Ji bo wê jî bêdengiyekî wanî heye heta niha ev jî yek ji sedemên ku ew qasa dirêjmayîna seroketî û ew qas bi hezarên girtiyên kesên me yên ku girtî di nava zîndanan de.